Girtina riyên di navbera deverên di bin serweriya hikûmeta veguhêz û Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê de zêdebûneke berbiçav di nirxê hin cureyên sebze û fêkiyan de çêkir û bandoreke li bazarên herêmî û debara welatiyan kir. Kamîreya Rojava TV li nava sûka sebzeyan a bajarê Hesekê geriya û nêrîna bazirgan û welatiyan li ser vê pirsgirêkê kom kirin. Bazirganan tekez kirin ku girtina riyan sedema yekemîn ya vê rewşê ye. Sedema sereke ya bilindbûna bihayan girtina riyan e ku ji hêla hikûmeta veguhêz ve hatiye ferzkirin. Ev girtin kamyonan naçar dikin ku rêyên ne rêk û pêk bigirin ku di encamê de lêçûn zêde dibe û radestkirina kelûpelan dereng dimîne. Her kamyonak li şûna ku di heyt saetan de bigihêje vir, li ser rê du rojan dimîne. Divê em zanibin ku ev yek nirxê sebze û fêkiyan bilind dike û gelek caran zirarê li kelûpelan dike. Ji vê zêdetir hêza kirînê li cem rêjeyeke mezin ji welatiyan lawaz e. Ji aliyê xwe ve welatiyekê diyar kir ku bilindbûna nirxê sebzeyan di vê heyamê de hêza kirîna wan derbas dike, ji ber wê hin kes tenê pêdiviyên bingehîn an yên bi kalîteyeke kêm dikirin. Beriya demekê nirxê sebzeyan baş bû û her kesî dikarî bikiriya. Niha careke din bilind bûye û tenê yên rewşa wan baş dikarin bi miqdareke mezin bikirin. Ji bo mûneta zivistanê min hin tiştên sebzeyên ku kalîteya wan kêm ji malbatê re kirîn. Ji ber ku yên din li gor me buha ne û hêza me ya kirînê têrê nake. Ji aliyê fêkiyan ve em nikarin nêzî wan bibin. Tenê em hewl didin ku sebzeyên pêwîst bikirin. Hêjayî gotinê ye ku beşeke ji pêdeviyên xwarinê ên ji bo deverên Bakur û Rojhilatê Sûriyê pêwîst ji deverên din di bin kontrola hikûmeta veguhêz de tên dabînkirin. Ji ber wê her girtineke ji riyan re dibe sedema ku bazar têk herin û nirxên kel û pelan buha bibe.